Silav, ez Sinan Tunç Demir, ji bajarê Newyorkê li avahiya sereke ya Netewên Yekbûyî bi berdevkê sekreterê giştî yê Netewên Yekbûyî Stephen Dujarric re me ji bo hevpeyvînek taybet li ser civîna giştî ya Netewên Yekbûyî ya 78 em ê li ser civîna giştî ya sala 2023 ya asta herî bilind û her wiha hêviyên Netewên Yekbûyî û mijarên sereke biaxivin. Ez ê pirsên derbarê pirsgirêkên namneteveyî û pirsgirêkên Kurdan û her wiha li ser herêmên Kurdan bikim. Stefan, ez dizanim ku tu pir mijûlî, bi taybetî jî di van rojan da. Spas ji bo wextê te û beşdarbûna te ji bo vê hevpeyvînê. Ez hez dikim bi civîna giştî dest pê bikim. Hêviya Netewên Yekbûyî çi ye? Armanca Netewên Yekbûyî çi ye? Mijarên sereke îsal çi ne? سپاس ji bo vê derfetê li Rûdawê. Ez dizanim ku bi salana Rûdaw karên Netewên Yekbûyî pir ji nez ve rûmal dike. Loma ez pir kêfxweş im ku ez li virim û ji temaşevanên ve re daxivim. Tiştê herî giring rizgarkirina armancên geşedana domdar e. Ango ev hevde armancên ku di hev salên borî de hatine pejirandin, hema tevahiya hêlên jiyana me li xwe digirin. Weke tenduristî, perwerde, mafên mirovan, desthilatî û yên din jî. Mijar ev e ku were piştrast ku ev nexşerê ji bo cîhaneke çêtir e, ji bo vegera serrêya rast e. Çimkî bi rastî korona ji gelek hêlan ve pir bi giranî ziyan gihande me, weke perwerde, tenduristî, perwerde û mafên geçan. Loma divê em wan rizgar bikin. Bi baweriya min, îro di encama civînê de daxuyaniyeke me ya siyasîya pir baş li ser armancên geşedana berdewam hebû. Em dixwazin berdewam bikin û piştrast bin ku di ev pabendî berdewam bike. Serokên devletan jî dema ku beşdarê civînê dibin, van mijaran bikin mijarên sereke? Sekreterê giştî dê civînê birêve bibe. Ew dikare pêgeha xwe bikar bîne, dikare hêzan kom bike. Lê di dawiyê de biryara ku divê were dayîn biryareke siyasî ye û serkirdeyên cîhanê yên ku salê carekê li vir dicivin, divê vê biryarê bidin. Desalata sekreterê giştî nîne ku tu çareseriyekê ji bo pirsgirêkên cîhanê bisepîne. Em dikarin bêjin Netewên Yekbûyî hêvîdar e? Sekreterê giştî pir rijde. Loma li gormen dê gelek mijar hebin ku divê ew sêşemiyê gava li pêş encumena giştî daxive wan gotûbêj bike. Ew derbarê rewşa cîhanê û keşeyên dijwar ku em bi wan re rûberû dibin. Xasma di keşfehewayê de û her wiha derbarê pirsgirêkên desthilatdariya navdewletî de pir zelal e. Digel vê jî ew pir pêşerojbîn e û dê di daxuyaniyên xwe de hin çareseriyan ji van pirsgirêkan re pêşniyar bike. Wek tu jî dizanî, hilbijartina Iraqê û her wiha hilbijartina Herêma Kurdistanê nêzik dibe. Di sala 2024 de ye. Netewên Yekbûyî çi dikare bike ku hilbijartin bi edaletî û bi ewlehî bibe? Berpirsiyariya sazkirina hilbijartineke azad û dadmend bi awayekî sereke û bi tevahî dikive stûyê kesên ku desthilatdarin û desthilata wan niştîmanî heye. Em ê weke Netewên Yekbûyî rola xwe her car bi gelê Iraqê re bin û piştgiriya wan bikin. Çi piştgiriya teknîkî be an jî her piştevaniyeke din ku ev bixwazin. Lê divê sazkirina hilbijartinan berpirsiyariya desthilatdaran be. Lê em ji bo alîkariya gelê Iraqê li virin. Pirsgirêka bûçeyî ya navbera Bexdayê û Hewlêrê berdewam dike. Mesele hin caran ji bo demek Kurd tê çareserkirin lê dîsa berdewam dike. Netewên Yekbûyî çi pêşniyar dike û çawa ev mesele dibe were çareserkirin? Divê ew li hev bikin. Li gor min serkerdeyetî ji li hevkirinê pêk tê. Pir giring e ku serkirdeyên hemû aliyên rûnên û li hev bikin. Em hemû dizanin ku Iraqê di çend deh salên borî de di gelek tiştan re derbas bû. Erkê serkirdeya ne ku piştrast bikin ku pêşeroja gelê wan hatiye misolgerkirin. Beşa wê ya giring jî têkildarî mijara bûdce û dahatê ye. Ji ber pirsgirêka bûçeyî sivîl dimirin, dema ku di navbera hikûmetan da disekinin. Ev pirsgirêk bandorek mezin dadîne li ser sivîlan. Mabesta min jî ev e. Divê serkirdeyetiyê bikin. Beşeke serkirdeyetiyê jî li hevkirin e û divê lê mukor werin ku bercewendiya ku divê her serkirdeyek li her devereke cîhanê bide pêş û navenda karê wî be bercewendiya gel e. Divê bizane ku bercewendiya demdirêja gel çi ye? Da ku piştrast bike ku welatê wî aram e.
نابەرە ئیران و عێراقê jî tansiyon zêde dibe. Artêşa Îranê êrişê sînorê Iraqê dike. Tu vê meselê çawa dibînî? Gelo netewênek bûyî plan dike ku her aliyan ra jî hevdîtinan bike. سکرتری گشتی ده به هر یک جه شاندا عراق و شاندا ایرانی را بجوه دما کو تینور ل نیویورک جوین ده جوینین دوالی بن مرا من اوه بقاسی کو از دزانم ده جوینین جدا بن نکو هر سه به هفره بشتار بن لیا گرنگ اوه کو رز ل یک پاریا آخا هر دو ولاتان وره گرتن دوی رز ل یک پاریا آخا عراقی بگرتن ام دزانن کو اف یک پاریا چند جاران جالی ولاتن جدا و ده دمین جدا ده هاتیه بن پیکرن تشتک سرکیه کو دوی رز ل وی یک پاریا وره گرتن هر مصادفه هر دو عالی تشتکی نکن کو آلوزیا نافبر وانده زیده بکه پیوسته امره که جبو کم کرنا آلوزی ببینن لبه دورا جهانی کو آلوزی لحیه و پیکانه کو تشت بلزجه دست درکون وکی کو تو جی دزانی رژیما ایرانی لهمبر ولاتین خو بخوا بتوندیه به تایبەتی jî li bajarên Kurdan evî dike. Hûn çi dikarin bêjin? Ez دوباره dibêjim berpirsiyariya her hikûmetekê ku gelê xwe biparêze bêyî ku guh bide nijad, ol û paşxana wan. Li ser mijarên kêmneteba û jinan me bi berdewamî di çend helkeftan de dilgiraniya xwe li ser rewşa mafên mirovan li Îranê aniye ziman. Her wiha me ew kiryarên terorîst ku êrişî hin cihên pîrozî hatiye kirin şermezar kir. Dema ku çavê sekreterê giştî bi berpirsên Îranê ketiye, mijara mafên mirovan di nava wan mijaran de bû ku wî berdewam behs kiriye. Wekî ku tu jî dizanî Kurd di cîhanê de yek neteve ku hejmara wan ew qasê de û bêdewletin. Em li vir behsa ji 40 milyonê zêdetir kesan dikin. Her wiha kursiyan wan li netewên yekbûyî tune ye. Tu wisa difikirî ku ev edalet e, Kurd çawa dikarin dengê xwe bidin bihîstin. Bi baweriya min hin pirsên cuda li vir hene. Yek ji wan ev e. Têgeha ka kî dibe welatê endam. Kê tev li nav netewên yekbûyî dibe. Divê welatên endam bi xwe vê biryarê bidin. Haya me hemûyan ji dîrok û dîroka dijwara gelê Kurd heye. Eger em rewşê weke ku niha heye werbigirin, ku em dizanin ku gelê Kurd li ser navçeyê belav bûye ku çend welatên cuda li xwe digire. Vê demê erkê hemû welatên ku Kurd lê dijîn parastina mafê PKK ne. Çimkî PKK ye ku li her derê be rêz lê têgirtin û divê rêz li mafê banên mirovî û rûmeta wan were girtin. Ger Kurd nikarin li vir werin pêşkêşkirin, hûn nikarin dengê wan bibîzin û pirsgirêkên wan li wir wê bisekine. Ev ê çawa alîkariya Kurdan bike. Divê netewênek bûyî û rêxistinên navneteweyî zêdetir alîkariya Kurdan bikin. Desalata sekreterê giştî ya cudakirina welatan û dayîna hemwelatîbûn an endamîtiyê nîne. Ev mijareke ku divê welatên endam bi xwe biryarê li ser bidin. Lê gelek welat jî hene ku pêkhateyên mezin di wan hene. Erkê wan welatan e ku dema li ser asta navdewletî daxivin, piştrast bikin ku dengê wan pêkhateyan jî digihînin. Em bi vê awayî bêjin di pêşerojê de ev meseleyê wê biguhere an jîna. Binêre, nekarê min e ku ez pêşbîniya siba rojê bikim. Ez tenê dikarim ji bo xelkên niha têkildar bi min wan piştrast bikim ku mafên mirovan têne parastin û rêz li rûmeta wan têgirtin. Tu divê netewênek bûyî di pêşerojê de wê alîkariya Kurdan bike, ger Kurd hez bikin bibin devletek serbixwe, sekreterê giştî dê piştgirî bide? Ev girêdayî vê yekî ye, gava em qala vê dikin, giring e ku em bizanin tu qala çi tiştekê dikî. Çimkî nekare sekreterê giştî ye. Encumena giştî û encumena ewlekariya ye. Beşên wê cuda hene. Ez tenê dikarim li ser navê sekreterê giştî baxivim. Nekare sekreterê giştî ye ku vê biryarê bide.
پێواژوویەکە و بەڕێوێ وڵات و ناوچە دەکارن دۆزە ئەندامتیە بکەن و ئەف دە پەیماننامەی دەژی هەیە لە سەکرتەرێ گشتی تەف لە پرۆسەیە وەها نابە. سەکرتەری گشتی دێ پشتگیری بدە؟ ئەس دووبارە دکەم نەکاریویەک و بنێرە و ببینە کا پێکانە چ بقەومە یان نەقەومە نەها باڵامە لەسەر وەیەکیەک و ئەم پشتڕاست بکەن و مافێن هەموو پێکاتەیان گەلێ کورجی دەناودا لە کودەرێ بژێ ڕێز لێ وەرەگرتن و ئەگەر ڕێز لێ نەهاتگرتنجی ئەم دەنگی خوا بلند بکەن. نێتەوەینێک بووە ڕێڤەبرین کوردان دە تێکلیرانە تێکلیەک چاوە هەیە. لە ڕۆژهڵاتان ناوین لە وڵاتên جودا و کورد لە وان دژین هەنە. وەکە توژی دەزانی لە عێراقێ و لە کوردستانە عێراقێژی. ئەس دەزانم و تێکلیên me لەسەر ئاستا هەرێمی و فەدەراڵجی هەنە. پێشنیارiyek we ji bo Tirkiyê, Îran, Iraq û Sûriyê heye ji bo çareserkirina pirsgirêkên Kurdan. Ev pirsgirêkekî aloza. Ev yek ji pirsgirêkên ku ji hêla dîrokê ve aloza. Bêdîtina min, şîreta me di vê demê de ew e ku em piştrast bikin ku rêzê li rûmet û mafên mirovî yên gelê Kurd li her cihekê û welatekê ku lê dijîn bigirin. Şerê Sûriyê ji 12 salan zêdetir e didome. Çi kêmasî heye ku netewêniyek bûyî welatên mezin nikarin şer bi davî bikin. Em li netewên yekbûyî beriyên siyasî zextan dikin. Şandê me taybetger Pedersen heye ku li ser rêyeke siyasî kar dike, bawey ku di biryara 22/54 de hatiye zelalkirin. Encamên ku hatine bidestxistin hene. Lê diyar e ku pêwîstiya me bi vîna siyasiya zêdetir ji alî kesên desalatdar heye. Pêwîstiya me bi nîşaneke hevgirdîtir ji Encûmena Ewlekariyê heye. Em hemû dizanin ku Encûmena Ewlekariyê halê hazirde pir parçe bûye. Lê ev dawiyeke siyasî ye. Ev rewşeke wiha ye di nava welatên endam de ku em ji bo keliyekî jî ranegirtine ku em li Sûriyê bimînin û alîkariyên mirovî ku hemû gelê Sûriyê heq dikin û mafê wan e pêşkêş bikin. Tev piştî vê erteja bihêz jî em li Sûriyê man û me tu carî gelê wê tenê nehêla û em ê bi wan re bimînin. Tu wisa difikirî ku astana û hevjivînên dinên cuda bi tena serê xwe dikarin şerê Sûriyê davî bike û divê platformek nû bi beşdarbûna zêdetir aktor û grûpan were avakirin. Bi nêrîna min platformên me yên cuda hebûn, rêkxistinên me yên cihêreng hebûn. Çewneha jî platformên ku tevahiya civaka sivîl li xwe digirin hene. Ez nepişrastim ku dê avakirina platformeke din çareserî be. Çareserî ew e ku yên desalatdar bixwazin li hev bikin û li ser heman maseyê rûnin. Ez ê bi pirsekî din hevpeyvînê davî bikim. Şerê Ukrayna û Rûsya berdevam dike ji salekî zêdetir e. Pêşbîniya Ez netewên neşaşmim yekbûyî çi ye? duberî çend rojan li vê civîna rojnamavaniya sekreterê giştî bûyî. Ew ne pir geşbîn bû ku dawiyekê ji hevrikiyê re bibîne. Me bi berdewamî hewldanên xwe yên baş ku dê hîn jî hebin pêşkêş kirine. Digel vêyekê jî rastî ew e ku tu egereke lezgîn ji bo danûstanên li ser aştiyê nîne. Vêyekê çalakiyên wî nederrawistandin. Hewldanên wî ji bo kêmkirina bandora neyînî ya şerê Ukraynayê ne. Ku ne tenê li ser gelê Ukraynayê li beriya krîza xwarinê bandor li ser cîhanê jî kiriye. Spas ji bo beşdarbûna te îro. Ez keyf xweş bûm.